Silav rêz hurmet ji bona we, ji bona gelê me yê guhdarvanê ezîz, temaşevanê hêja. Em îro dîsa ser dengê Qereyaziyê, navdarê Qereyaziyê ser dengê Qereyaziyê ne. Ronayê Qereyaziyê yek jî dengbêjê hêja Mihyedinê Söylemez e. Helbestvanê hêja Mahmûd Înce ye. Hûn ser serê ser çavê me re hatine, apê Mihyedinê Söylemezê, apê Mahmûd Înce. Bawo em jî selam û rêzê xwe berê ewil ji te re dibêjin, ji keda te emegê te re jî em sipasiyê xwe dibêjin, em ji temaşevanê xwe re jî selam û rêz hurmetê xwe dibêjin. Em dibêjin vê varê em li benda wan em ê çend kilama bêjin, em ê bi hev re bimir ew ji benda me bi me biecibînin. Dengê Qereyazî bira bigê her derê, dengê Qereyazî dengê xweş e, coş e, geş e. A Xwedê alîkarê te bi, jê riya te ji vekirî bi, em cardin dibêne gelek spas ji her kesê re temaşevanê me ezîz bela re. Em spas ku hurmet dikin. Helbestvanê hêja Kerem ke Apê Mahmûd. Belê selam û rêz. Êvara we xweş û rind derbas bibe û ji bernama te re jî spas dikin. Qedexe dibe nakişne yek çera. Ji gudarvanê te re ji te re selam û rêz. Te gudar in. Êvara we baş be hûn her hebin. Belê em înterneta me de qedexe dibe hebek tê de sıkıntî heye wekî em dem dem hevdir nabîzin jî dibe lê ser YouTubeê Facebookê gele me gudar dike baş tê gudarkirinê dengbêjê hêja em bona te spas kin helbestvanê hêja Mahmud Dînce dengbêjê hêja kerem ke wekî kilama serî me re bêje em paşê te tişta pirsin. Gura lawika sibeye meştera çego berxeye elo zebe hemaya eskere sêrde meraşe selar mêrxina seyarekî giran li me rabiye hera serê regan û dirbaya elo min xetimaya Mal xeraba xweş be li welatê me nema li tu re destê min keçike bire min ji xwe re bireviyêne ew kotye me rajê vardan mîna bera zekê gole şêlû le taxima sing û berê ilo ê miherima ax li min lay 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 ax li min lay Canê can. Gura lawika çıqa istê êlkê elo ro ezmana ya mal xeraba ji xêra xwedê xwedê razê wan berîn rek balê pulê edelat istiklal dekedama pêşe xortekî çemîna ekran Biraz bi geran dama bi çêra dama li selhedê lo li zana ez ê bama gustîlek zê rûsî be Dengbeja şahra tilu pêçe lo bilwar vana Ax li min lay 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 ax li min lay lay meselay. Gura lawika miştera çi gotiye berxa elo difehimê here rûye devîra çima biye mîna nawanê genemê mal xirabo destê min jê var delber serê kotiyê mêra Here wele gelek eşyaya elo diqerimî Mal xiraba sê roz û sê şevê de tima biye çima tu qirna ê sila yarê Tu wê fewra çalima xwe rediya mezê elo dişkê elimê Ax li min lay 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 lo Ax li min lay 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 veselay Canê can, canê can. Dengê dilê te sabe, mala te ava. Saatê xweş, deng û dilê te sabe. Belê helbestvanê hêja. Mala te ava dest teramsim. Helbestvanê hêja. Belê Kerem kir. internetê de hebe kêmasiye em rin evde baş gudar nakin de de biqêdin em ê rin evde bibîzin. Kerem ke dengbêjê hêja em helbestvanê hêja Borne min xweşaş kir. Derfet ya min e. Helbesta te jî gudar bikin. Gel jî bira helbesta te gudar kin. Peyamê hûn jî gelek gelek spas dikim bona peyamê. Hûna jî kerem kin. Erkan birê delal dengê we gelekî kêm tê min ez dengê we nagrim. Bi işaretê işaret bike ez bibîzim bibînim wekî dinê dengê we nayê min. Belê te helbesta ha xwîne te helbesta ha xwîne. Erê. Selam û rêz dîsa temaşevana ra min helbestik li ser qereya zê min nivîsî ez ê ji temaşevanê hêja ra wî bînim ser ziman. Qereya zê xweş qereya ziyê. Lo şan û şoretê wî beliyê. Erdê Kurdistanê de cihê wî beliyê. Însanê wî jî zanan in, ne şaş in, giş çê û baş in. Ji fesad û şeytanan re jî ji xwe zengûreş in. Qereyazî cê wî gelekî bilind e. Cînarê wî Milazgirt, Tutax û Koprikoyî gişt baqil in, gil pê hev têyî. Lê stara kuşka jî li wê derê tune yî. Berê de cê bav û kalê me yî, ji xwe devşî me jî qet tê de tune yî. Qerazî sê mehê wî bihar, sê mehê wî jî havîn e, şeş mehê wî zivistan e. Lê xwediyê îmana temam in, pêş de çûne şûnde qet nemane. Erdê bav û kalê xwe de jî ji kuşka re vala nehiştine, kûçik tê de bizirin û bidin meydane. Qereyazî xweş qereyaziyê, kevirê wî reş in, însanê wî jî lê gelek baş in. Erdê wî deşt û zozan in, lê însanê wî jî him rih in him jî can in. Şar û şan û şoretê wî belî yê. Xwediyê ziman û koka xwe ne, xwediyê ziman û koka xwe ne, xwediyê ziman û koka xwe ne. Saat xweş, saat xweş. Saat xweş Hacî. Belê mala te ava em spas dikin. Apê Mehmûd gelo gudar me rin gudar dike baş nabîze wisa bawer dike. Apê Mehmûd te helbestana xwe got ez ê tişta te pirsim. Cara serî da wê kî te helbesta xwe kî hazil da? We te kî rêberê xwe dî? Eva çito îlham hate te te eva helbesta ku got ser gel da ser bi gelê Kurd ra to axivî tiştê baş dinivîsî. Kerem ke em te gudar dikin. İşte deng nayê min kî tu dibê çi tu çi ji min dipirsî. Deng te re te, deng tê te. İşte deng nayê min. Barê internetê da sıkıntîka mezin heye. Bere bere em bira evde dibîzin wekî dengê min tê te. Dengê min tê ez jî didbê deng nayê min ser ewkê da baş tê gudarkirinê ser Facebookê YouTubeê da. Wekî min got te cara serî helbest kî te îlham hilda? Yani te îlhama xwe ku hilda? Te rêberê xwe kî dê te vê helbestê va? Erê birê min. Kurd ra Na dîsa selam herçên ana me gudarî kin selam rê ji wan ra. Helbesta dibêjî ser dimis. Belê û ji gelekî pêş da min ez gava ha difikirî min digot ez tişkî binivîsim bira bim li rûyê dunê îja lê min nedinivîsî min digot gelek herhalde zor e. Îja pê wî ra Rokî ez tiştê kevnar difiroşim bazarê de mêze kir yek hat cem min ji bajarê Amedê bû. Bi xwe nivîskar bû. Îja yekî hat cem min yekî gelekî nezan bû. Min got ca al ser viya tişkî binivîsim ma ser vî nezaniya viya. Ew jî bi zimanê Kurmanc nebû lê bi zimanê kurmancî qise dikir çim yê mêrkê kurmanc gizanan. Îja sekinî hefta dinê ji min re bendek nivîsî anî mêze kir qe gur gumana wî narê. Îja min jê re got min got tu sebir ke îja ez binivîsim heftê ji te re werînim. Ka min çi nivîsî îja ez wî ji we re bêjim bi misada we û gudervana. Dengê min tê te Erkan? Belê axiftina te xilas bû em spas dikim bona te. Belê deng te tê deng te baş tê min. Erê îja min helbestekî ser nivîsî. Gotina te be baş fehm kur. Îja hela tu gudarî ki ka çerey. Evet, ev ko xaftilan, ev ko xaftiline. İja berê de telefon. Ha, dimena xwe. Er kekê Erkan. Divê ew ew helbesta ku ji mêrê re gotî gotî te bêcer nekirî binivîsî madem tu ser vî nezanî nanivîsî ez dinivîsim îja dixwaze wî bixwîne bê erê bixwîne. Bira bixwîne berê bira bixwîne. Ha dengê we gelekî xweş hat. Wey mala we ava. Kuşkê me yî li derê xelkê yî. Deng ta tiştek tine. Kerem ki. Tamam deng problem ne cem ji xweş tê birê delal. Îja îja min bi helbesta ewela nivîsî min got tu bisekine ya zar îja sira min nivîskar îja sira min e. Min nivîsî min got kuşkê me yî li derê xelkê yî. Ew ta ew ta wî tim li pê me yî. Hestîkoj û dêldirêj û esilfiroş i zik têr kirî dêr rakirî lo te xwe wenda kirî. Te eslê xwe wenda kiriyê. Xêra te ne ji te re ne jî ji hevalê te re heyî. Çiwa xêra te hebe ji min re yî. Sifre dalês, hestî koş, xwe firoş, ka te zik têr kirî, dêr rakirî, lo te eslê xwe wenda kirî. Gava dimîne bêxwedî û bêxwedan, hestê xelkê bêfayde û bêçare dimîne. Ka hesî koş xwe firoş, lo te zik têr kiribû dê rakirî, ez ji te re dibêm te eslê xwe wenda kirî. Kero tu tolekî newêrekî, tu neyî fayde û çarekî, ka te zik têr kiribû dê rakiribû, lo te xwe û eslê xwe wenda kirî, lo te xwe û eslê xwe wenda kirî. Ayja min va nivîs wî dî min dest pê kir min got bisekin nivîsandin demekî aha wîna wî nine. De kiring. Hûn here bin. Dev û dilê te sax be. Gelekî xweş bûye. Belê rastî ez jî bira ew kî rast dikim wekî bira bona ku weşanê rast here. Dengê dilê te sax be. Dengê te dinê be em spas dikin. Hurmet Hûn here bin. Helbestê hêjat be jî wekî cara serê te ser qereya zê helbesta xwendinê. Ez gelek gelek spas dikim. Îca em derbasê dengbêjê hêja bikin. Dengbêjê hêja wekî te jî vî dest pê kir di dengbêjiyê de te îlham girt. Te ser rêya kê te eciban ku te xwe ra rêber girt. Yekî min a dengbêj Zaro Husêno, dengbêj Şakiro Mihemedê Canşa te kî dî? Te kî vî alakariya te kir kî tu ha serketî tu pêşketî kerem kê? Tu zanî tu zanî kultura me biborîne. Niha kultura dengbêjê kultura bav û kalayê kulturke qedîmî ye dengbêjî Yanê di nava gelê me de tiştî pir girîng e, gelek bi qedr û bi qîmet e ama em qîmeta dengbêjiyê gere bizanibin. Belê. Yek yek li min digere ma kî ye ez nizanim. Qapan ke ser de bigirê. Qedrê vî dengbê Erê me min got gere em qedrê vî dengbêjiyê pir bizanibin. Îja ji piçûkiya xwe de ji piçûkiya xwe de yanê kêfa min ji dengbêjiyê re dihat. Ê te di wextê em zaro bûn kasetê dengbêj hebûn. Dengbêj me pir nedîtin em zaro bûn. Dengbêj em bêjin şeirkî mîna Mamê Reso, ê şeirkî mîna Apê Şakiro, Mamoste Zahir, Mihemedê Beyro, Mihemedê Canşa evana dengbêjê bûlga me bûn. Yanê em ji vana re îro li gorayê me em divêne şeirê me bûn yanê. Belê, rast e. Herçê ku çûne ser dilovaniya xwe, em ji wan re ji Rebê xwe rehmetê dixwazin, herçê ku sax jî em ji wan re ji Rebê xwe saeta sax dixwazin. Îja te got, kêfa te çere ji dengbêjê re, te îlham ji kê girt, tu ji kê elimî çere te dest pê kir? Rast e. Ji bona min, ji bona min terazî giyek e. Ji bona min qedrê wan cem giştika ce giştika li cem min girîng e, giran e, gelekî giran e. Ja lê min mêze kir dengê min dahankî nêzîkî dengê mamoste Zahir e. Kilamê wî, sewta wî hinkî daha giran li min dihat. Ji ber wî min ji destpêkê ve ev şopa wî de çûm. Ev şopa wî de çûm tabî ke het em zar û heta ke em bû 20 sal em dest bi dengbêjiyê bikin li wê arê de bav û hunermendê me derketin, kaset derketin, televîzyon derket dibû tingîn û bû ringîn û bû zarîn û xêrîn. Dengbêjî di wê arê de hinkî sikinî. Ê ka van dengbêjê me jî gava çûn ser rehmet, rehmet kirin çûn ser dilolina xwe. Ja em bêjin kî ma li pê wan mamoste zar ma ew jî rehesî lê çêbû Mihemedê Beyro jî gelekî tiştê giran li serî derbas bû wî jî li wê arêdankî sekinî terikan ê meyrî terikan çend kilamê ku me ji wan ji bandê wan ji şexsê wan me gudar kirû me ezber kiribû em niha ji xwe re di nav hev de di cimeetê de em bêjin cara riya mêrgê riya zeviyê Em cimeet rûştane, heva rûştane bigotane ji me re kilamkî dida bêje wî şeklî. Îja wextê ku lê zivistanê zivistanê ku me pez dibir dangî min pez bibira dangî bihat dengê min îlla min digo yanê min got îlla dilûvan yekî gundê me navê Hecî Hiznî got heyran got îna bikî got wellay Hecî Kemal îlla di dengbêj. Belê. Erê ji em çûn Ewropayê em li wê derê jî daweta da em derketin yanê bi kava ra bi gelek avan hunermendê me hêja û dela re em derketin sanê me got daweta gazî me kirin gotin işte dengbêjkî me jî heye bira ew ji me re du sê kilama bêje dawetê ku ez tê de bilmî şû min jî digot. Ha paşê ez û Hemê Hecî em bûn nêvanê ew ê dawetkî da min got ew Ozan Arhat telefona min girt. Ez ji heta wê çaxê yanê pir zêde li ser naxebitim kilamê min ezber kirî yanê cixarê dikişînim zêde pê de pê de neketim yanê Ja zêde dirêj nekim em bûn kila telefona min vir di Ozan Weysî Ozan Weysî jî du sê caran li min geriya got ez dixwazim tu bibî nêvanê min ez bernama çê dikim ez dixwazim tu bibî nêvanê min hay hay em bûn nêvanê wî ez û Hemê Hecî ne. Hemê Hecî ew ê da jê re dibêje di bernamê de jê re divê dibê tu kekê Mihyedîn çer dizanî divê heyran ez kekê Mihyedîn ew bernama nal cem neyî. Divê ez pir dengbêj ki rind dizanim ama çima veşartiye? Çima xwe veşartiye? Ê me bername xilas kir em hatin çayê ocaxiyê em lê derê îsa me min yek go wî yek go wezan Weysî yek go go heyran go wellahîn go tu li xwe heqaretê dikî go kultura bav û kalayê go televîzyon derketiyê sosyal medya heye go te xwe veşartî tu li xwe heqaretê dikî go belkî gotina miltehinkî giran were ama Go yan tu bêjî yan biterikînî. Go ez bi xwe öğretmen min go min terikan ez para pê wî şî ketim min go ez di hundirê sinifê de em bêjin 100,000 û min nas dik hundirê okulê de ama ez kilama dibêjim bûm sanatçî bûm hunermend dinya min nas dike. Min got tu li xwe heqaretê dikî tu li kultura me jî heqaretê dikî yanî yan bêjî yan jî nevêje. Ewele li ser wî camêrî gotina wî yanê ba yanê bi min re gelekî sîtem kir. Me li ser wî em li ser xebit yanê ji piçûkiya xwe de jî mereqa min ji kilama ji dengbêjiyê re hebû. Ji Hecî Mehmûd dizane Hecî Silêman ji belkî li wê derê dengê min terê pîrka min dengbêj bû kilamê xweş digot. Bavê min jî digot ama wer zêde pê de neçû birayê min digot. Yanê zê pê yê pê dawiyê para pê ket ez im erê. Ja tevî dîsa jî ez dibêjim ez zêde dirêj kir me biborînin bira temaşevanê me delal me biborîn e. Ja de kultura dengbêjî gelek kulturkî qedîmî baş e xweş e yalnız em xwedî dernakevin em gere xwedî derkevin çunkî niha koka muzîka me dengbêjî ye yê dinê gi pelê wî ne pecelê wî ne gava ku merû koka wî zuha kir ew pecelê wî jî qurmîş dibin gerek em koka wî av bidin Ew dara me eş nebe kî pecelê wî sürekli wer hişîn bimîne. Yani biweşe ba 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 bayê dem dibêjin divê es esiyur da ew tirkî dibêjin esiyur. Belê. Dibêjî balê xebra pêş. E, ji em dibêjin bira biecibînin temaşe bikin yanê va kultura ba û kalayê mesela eva Hacî Mehmûd îro nêzî wî nêzîkî hefteyê Tu karkî wî tune yî, tu mefeetkî wî tune yî, tu sadece xwe ji gelê xwe re feda diki, belkî xewa xwe li xwe diherimîne, belkî zemanê xwe didê, belkî xwe eciz diki, helbesta çê diki ji bona xatirê çi, ji bona xatirê zimanê dayikê yî. Zimanê dayikê, meriv ji dayika xwe hez bike, zimanê dayikê ji pir xweş e. Ji wî zimanê dayika xwe gere merû berdewam bike. Ji ez car dibêm selam û rêz temaşevanê me re herçî ku me gudar dikin em selam û hurmetê xwe dibêjin. Belê ez jî hurmet dikim rêzdar im bona te wekî destê te ramisim tu gel da hatî pêş ketî hatî naskirinê pir jor ketî îja vîdeo te ku tu parve de 50,000 jî te gudar dike wekî min parve kiriye ez zanim Te kilamê em ê dem dem ser te pir xeber din ser apê Mehmûd jî xeber din. Xwedê hezar carî rima xwe bavê te ke diya te ke jî. Milî me tewa. Mendê hêja jî bike xwedê salik salatê bide dengbêj zaro Mihemedê Beyroba jî. Kerem ke kilamek bêje pey wî ez peyamê Gudarvanê hêja temaşevanê ezîz re bixûnim. Ûna jî ser serê min ser çavê min hatine. Yek jî ez ê vî jî bêjim. Wekî ez jî xewna xwe xewa xwe heram dikim dibêjî ya rast e. Tiştek menfaet min de jî tune. Ez jî alakariya gelê çand û hunera kurdî dikim. Bê pere bê Ez li vê dera ez li vê dera ez li vê dera min biborîne ez misadê ji te dixwazim. Eva kêmasiya min e. Yanê min navê Hecî Mehmûd got me got Esas keda herî mezin tu dikî. A em jî dibin em jî ji te re dibin alîkar. Em gi bi hev re niha îro ji destê te tê te kanal vekiriye aslında keda te ji ya me giştika pirtir e. Ez bi tenê têm dibêjim tu bi seda însana tu didî gotinê. Zanî? Em tabî kî ji te re jî sipasiyê xwe didin em ji te re mînnetdar in yanê gencê mîna we hela hela Mesela îro hûn daha ji me rindtir înternetê dizanin, hûn ji me rindtir dikarin têkevin nava vî îşî, hûn ji me rindtir dikarin bişopînin. Ê tabî kî em jî hûn gazî me dikin, hûn gazî me dikin em jî bi kêfxweşî têne em divênê vana gencê me ne, ciwanê me ne, serê xwe dane vî îşî, berê xwe dane vî îşî, xewê li xwe diherimînin ke ked û emek dikin, zehmet dixwin, em jî ji wan re bibin alîkar, em tev hev vê kultura xwe bişopînin. Em car di spasiyê xwe bin. Rast e bona ku wan gotinê te xweşik jî hurmetkar im wekî ez spasdar im bona te. Îja rastî jî ew e wekî îro nêvanekî me hêja jî hebû Enver Oğuz bû Enver Oğuz pirsingek derket ev jî roja pêşê me em ê saldin belkî were jî wî alî da Kerem ke tu dengbêjekî hêja qedr û qîmetê te şînasîkî mezin e. Baw hêjatiya xwe dibêjin hûn hêjatiya xwe dibêjin gelê Kurd gel Berê. Kerem ke em te gudar kin. Tamam birê min. Kuwere wa e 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 wa xewa e wa e hey wa e Wî zibrete digot digot lê bira çavê min û te va birje ez û tu va nemîne we li dinyayê em hezarî sar bin tu car derdê xwe bidî berxê mala sêrxûn ê bavê Sureya kekê kînya ji dilê la oya min dernayê. Belê daê korê sibeye şerege girhawa li me çêbû daweka li me qewmiye li taşa nîşewe dîlgeliye beraza daê ser jêre hela rabi sêr bike tu min got destê xwe belî malê eceb heyra dema çal piştê ye êmanê here Keseke xwedanî xêrxwaz tu nicabekî rer zirma şewitîn hera bide me re şal xestexane çêtarxane ye kalemêr bêje mala li şewityo xwe bidî li welatê xerîbê doda biye îro dengê xwe bidî di nav xelkê da dayê lemîna sewta we kewînê re way way way. Were wa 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 hey wa wî zevrete digo digo zilê bira çavê min û te va birişem nemîne we li dinyayê em heta nîsabin tu car derdê xwe bindî merxê mala sêrxûn ê bavê Sureya kekê kînya ji dilê la oya min dernayê. Lêlê daê korê ye sibeye şeregê girwawa li me çê û daweka li me qewmiye li taşa nîşewetî geliyê beraza daê wa li vê geliyê Xwedê gulê bi gulgitê xemale emirdarê zulma şewetî rakiriye me birêza Xuristan qere yaziye tivingê di sêvana da kemalîne ye ser bi xêrî Keseke xwedanî xêrxwaz tune cabekî bere zurma şewitî hera bi here mere şal xestexane çê bide tarxanê ye kalimêr bêje mala te şewityo qutedî welatê xerîbê ji doza bi gurekê terisê kolya va dayê bu berdênî. Were wa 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 hey wa wî zewrete digo digo zelê bira çavê min û te va birişem nemîne we li dinyayê em heta nîsta bi tucara derdê xwe bidî ber xêmara sêrxûn ê bavê Sureya kekê kînya ji dilê la oya bi dernayê. Can, can dilê te sax bi, dest û dilê te sax. Selam û rê, selam û hurmet ji temaşevana ra, ji we ra, ji gudarvana ra. Belê spas dikin dengê dilê te sax be. Eva kilama kê bû te got ser Xorasanê Qereyazî? Baba va kilama mamoste Zahar e. Tamam baş bû. Spas dikin. Îja em apo em çend peyama bixwînin derbas bim. Wekî Peyama bixwîne, peyama bixwîn bira dilê bira dilê wan jî xweş bi geş be. Belê wisa ne. Hikmet Dondan gotiye dem baş Slavrêz. Slavrêz ji bona wî. Kezmî Têmûr can can hêdîna bê. Dengbêj Orhan Kûr şev baş gotiye. Kekê Zakir Uzun êvar baş gotiye. Hemû ya rast silav rêz. Ferqên dilê we sax be, dengê dilê we sax be. Wisa meal şaş hatiye nivîsandinê. Belê ser YouTubeê deng qerazî silav rêz. Ser YouTubeê jî me em zindî naka. Em zineka zêde çûm. Em bona keke emên Tokman spas dikin ser çava me Mesaid gotiye zor da hatiye em zû çûn. Sax bê Hecî Mihyedîn gotiye. Can can saet xweş dengbêj dengbêj Mehmet Said Gülü gotiye. Dengbêj Orhan Kul can can Mehmet herhalde Mihyedîn Söylemez gotiye. Spas dikim ora wî. Şaş hatiye ser çava Mehmet Said Gülü ev ev kimse em ra derbas bin. Ev kilama ke me Got zatê kilam kilama dengbêj zaro ye got. Yüksel Sarı Demir silav aleykum selam silav rêz bona te jî. Dem baş gotiye dem baş bona te jî. Mehmet Aslan can can mamoste saet xaş silav rêz. Em spas bona te jî. Zakir Uzun ser çava evde ra dibêjin ona evde ra xwe em ra derbas bin. Peki Zakir Uzun jî ser serim ser çava em ratine. Hûn giştik bi xêr hatine. Em me hinek nexan Abdulkadir Özkan wekî ew ka tevra nehate xanê. Ew ka we girtiye hûn ser hinek peyama dinivîsin hûn derbasê ser Googleê bûne wî alî da nayê xanê. Ez ser Facebookê jî gudar dikim anaka YouTubeê jî gudar dikim zindî ez vira jî bixwînim. Dengbêj Orhan Kul can ew jî wî re gotiye kekê Abdulkadir û me cem hinek me nayê xanê. Lê ji nêvanek me ise bû, tabi me xeşaş kir. Dengbêj Heysaid bû, wekî înterneta wî jî nekişan, ew jî ket. Înternet îro pir qedexe dibe, nayê ew kirinê. Apê Mehmûd jî hinekî zorlixê dikişîne. Ew jî ew be. Em spas bû kinkekî min ê ji Alîl Alîl Alkan. Ez dixwazim melbestekî feqî teyra. Lêlê feqî teyra min te re bine xadê Mahmûd Çimendax. Apê Emin Tokmak silav rê zerde re dibêjin. Kekê Mehmed Seîd kekê Emin Tokmak re dibêje. Belê hê elbestvanê êja kerem ke. Kerem ke birê delal. He kerem der we bêje em te gudar dikin. Bixwine. Derfet ya min e. Ez îca ji wiha bime ewkê bira tu baş werî xanê. Ê belê. Ez jî tekrar ew ve gudar dikim tebeşevana ra gişka ra selam û rêz dibêjim. Roj tere ava êdî şûnda nayê. Wext derbas dibin li meryayî qedr û qîmetî dî nemayî. Kes goh nade meryayî. Ê were destê min bigre gewrê. Gencî û cîvanê xilas bûyê, sal û zeman li me derbas bûyê. Wexta me êdî nemayî. Kes nake xebera meryayî. Ê de were destê min bigre gewrê. Tu li bejn û bala xwe dinêrî, bi reng û rûyê xwe difirî, rol me derbas dibe, lo te kezeba me anî xwarê, ê de were destê min bigre gewrê. Were ba min got nedine zana, xêra kesî ji me re nema, destê xwe bide destê min, Em bigerin li deşt û bana, bikin keyf û seyrana, ê de were destê min bigire gewrê. Rojava rojayê, goh nede gotin û galegalayî, wext derbas nekin em valayî, kes mêze nake li meryayî, Lê te nav û dilê min anî xwarê, ê de were destê min bigre gewrê, ê de were destê min bigre gewrê. Ey maşallah. Dev û dilê te sax be. Here be. Hey maşallah 100000 maşallah. Belê em gudar dikin. Baş dixwîne. Wekî Temeta wî da ew tune na. İja yani kekê Metin Kurtçi Abdü Mahmud pir eske wekî ew jî wî xwe rêber jî dibine wî jî dibine. Spas dikim jê re. Kekê Mahmud İnce me gudar dikî dibîzî? E belê ez go didim te. Derfet ya min e ez dibêjim. Em ê ew ka feqiyê te îroj te xwazin wî jî. Na ji min nexwazim. Ne ne nebêje xulamê te me dest ram se her peyamekî ew kek da bêje. Her helbestekî bi dengûcikî va. İnterneta te qedeqet be tişt nake. Îşa ez ê dengbêje hêja. Wekî gel dizane te kilam pir ser dengbêja çêkiriye. Dengbêj Mihêdinê Söylemezê. Ez hez dikim vekim wekî hinek kêm dizanin hinek jî pir dizanin. Ser dengê Qereyaziyê alakariya dengê Qereyaziyê jî gel bira giştî bizanin. Deng Qereyaziyê ez alakariya dengbêja gişka dikim. Kes dengbêj ser kê kiyan dengbêjê hunermendê mezin ser ew çêkiriye. Kilam gotiye. Yek jî te çi tewrî hezkirinê gotiye yanê te yoksa xwe pêş xê bû gotiye ya da tu xwe bona ku ew kî bona ku te çanda hunera kurdî da pêş ketine tu ji hez dikî bira daha zêde ku xortê cîvan alakariya wan bike û biecibe pêş keve bona wî jî bona çanda hunerê kirin kê. Belê niha kekê delal kekê min ê ezîz Niha eva tişta ji bona me tenê nine, ji bona min tenê jî nine. Me goya beriya herê her tiştî beriya her tiştî giya min tê bîra min, ew şîrê dayî min tê bîra min, ew zimanê ku ez jê elimî min ew tê bîra min. Ji eva zimanê ku ez jê elimî me, eva zimanê ku ez jê elimî pê diaxivim, bi vî zimanî, bi vî zimanî kilam hatî gotinê, kê gotî bira bivêje. Ji bona min pir değerkî mezin e. Îja değerkî mezin e, eva değerê me kî ne bêje Evdalê Zeynikê, navê Evdalê Zeynikê heye me nedî. Salê me têrê nekir me nedî. Pir pêşta çû ser dilovaniya xwe. Ev ya ked û emek anî heta derxist em bêjin Mistefayê Xelê Heyran, em bêjin Resoy Gopala, em bêjin Şakirê Bedê, Hiseynê Orginosê, Zaharo, Mihemedo. Yanî em vana a dibêjin navê wan di nava gel de bi heybet hatî xwendinê ne ku navê wan erzan e. Navê wan pirî ku bahayê, girîng e, bi qedir e, gotine Zaro, gotine Mihemedo, gotine Reso, gotine Şakiro yanî ji bi tevî merû jî yekê re yek li ber çavê meriya ew bi bi heybet merû jê re dibêje. Va bi heybet ji wan re hatî gotinê va nava li ser wan mayî gotine Reso. Dengbêj Reso yanî aslında Reso derxistine pêşiya Resûliyê ji ber ku li ber çavê wan pirî girîng bîye, pirî mezin bîye. Îja îja van însanana ku ji ber ku di dilê me de şirîn in, dilê me de girîng in, dilê me de bi qedr û qîmet in, îja ji vana jî ji ser vana layiq e kilam jî wer gotin, li ser vana layiq e helbest werin çêkirin, li ser vana layiq e roman werin çêkirin. Yanî min evaya ha eciban. Yanî na ez Mihyedînê Söylemezî û lewra birabêj ew jî dengbêj kirin di ser dengbêja kilama derdixin na. Mize te kelîmekî gelek xweş ku. Yanî me mezin ta me xweda mezin e. Em viya însan olarak em dibêjin. Reso şairkî mezin e. Bira genç öyle ya bira genç pê bizanibin şair bira pê bizanibi dengbêj bira pê bizanibi rûmeta me kurmancayî bira bizanibi tarîqa me kurmancayî. Min ji bo vê yekê li ser kilam çêkiriye. Ji ber ku em gi zimanê dayika xwe mijûl dibin. Min li ser wî gotiye. Min ser min ser wî gotiye Mihemedê Canşa ew jî dengbêjê Qereyazî dengbêjkî bi nav û deng e, bi şan e. Rokê yekî ji min re got li ser Resoyê rehmetî min çêkiribû min dî mesajkî ji min re şandiye. Ê gotî mamoste te tu li ser dengbêja çê dikî ama te li ser Mihemed çima çê nekir? Hera min got wellahîn ev ya ev ya kelîmeyekî gelekî hem zorî min çû hem jî xweşî min çû. Hera min got tu heqlî ye. Tu heqlî yî Mihemedê Canşa jî Mihemedê Canşa jî dengbêjkî hêcayî bi nav û deng e. Layiq e li ser kilam wer gotin, layiq e li ser xevroşk wer gotin, layiq e li ser helbest wer gotinê. Me li ser wî jî got a îja em çe yek astengîkî me heyî kekê Erkan. Birê min em giz ketine şehra, em gi ketine şehra, dengbêjiya me wekî mîna dengbêjiya wan berfire nine. Tu bêjî çima berfire nine? Ez dara çar dîwara da me avê varê mesela em bêjin ew mala gueterim misayît e lê kilama dibêjim misayît nebû ez hundirê bînayê da min bi tirs dibêjim eceba yönetim sivê bêji te rehetsizî çêkir. Em li hundirê bînayê de ne, di çar dîwarê bêtonê de ne. Ew dengbêjê me yê wê çaxê ne were bûn. Li riya mêrgê digotin, riya zeviyê digotin, her ro diçûn daweta digotin, dengê wan îkmalkirî bû. Kêfa wan dihat. Anha tu îna bigî ji Xwedê min kilamê bi xwe çêkirine, car heye ez bîra dikim nayê bîra min ez bêjim. Çunkî ber ku nabêjim. Dengbêj mîna hesta ku yarişê gere daîma di îkmalê de be. Kilama wî di bîrê de be, sureklî bê çunkî Li ser defterê tişt min nenivîsiye. Sa di mejiyê xwe de min hefiza xwe de girtiye. Ê gava navê jî navê jî navê jî tu mêzekî bîrde ji hefizê terî yanê ji bîra dibe zanê. Ji ber wî ji ber wî eva astengiya me pir e yanê mile ha dengbêjê me yê melmeke ji me pirtir avantaja wan heye. Ew terin mesela li zeviyê radike örnek Heysaîdê xalê min. Zeviyê radike motor gîsnê radike ew jî li ser qêrîne bi motorê re motor li zarîne ew jî qêrîne dibêje. Teri tirpanê dikişîne dibêje, teri tirmixê dibêje, riya mêrgê zeviyê dibêje ew ê me yê melmeke ji me re avantajlîtir in. Erê îja em zêde em zêde serê cimetê jî neyêşînin. Na van dengbêjê me yê ku me li ser kilam gotine em dibênê layiq e ez lê dixebitim zemanê min tune ji ber ku zaro rehesiz in ez him îşê malê stûyê min de yê him hero doxtor im him îşê derva stûyê min de yê zemanê min ê ku berfire tune yê. Ez dixwazim li ser Huseyn jî kilamê çêkim dixwazim li ser Şakiroyî çêkim ez ê çêkim jî mesela li ser Mihemedê Beyro, Mihemedê Beyro ji kilam tê çêkirin. Eva însanana gi değerê me yê mezin in yan. Ha, de îja bêje em ser vana çê dikin, em divênê bira kultura me dewam ke, paşê em çûn me rehmet kir bira yê pêş me jî dixwazin bira wî ser me çêkin, qey çer wî ye, qiyamet e yanê. Rast e, em spas dikin tabî te wekî şayê dengbêja ser sê heva çêkiriye, ser şayê dengbêja Reso Apê Reso Soy İsmail Güner e. Xwedê hezar carî rehma xwe wî ke. Wekî yê tu da jî Mihemedê Canşa e. Mehmet Aslan. Yê sisiya jî Zahir Zaro e. Zakir Zahir Qoçû e. Zahir Qoçû erê. Belê em hurmet dikin bona wina. Wekî em silav rêzê xwe apê Zahra dişinin em tim destê wê. Xwedê hezar carî rehma xwe apê Mihemed Canşa apê Reso bike. Ew dengbêjê ku navê wan nemiriye bi xwe mirine hezar carî Xwedê rehma xwe wana gişka bike. Dengbêj Şakiro, dengbêj İbrahîmê Osê ez verika wî tînim. İbrahîmê Osê mamostê Mihemedê Canşa biye, şagirtê şagirdê Mistefayê Xelê Heyran e. Gel dem dem hindik dizane. Îca em mamosteyê Mihemedê Canşa İbrahîmê Osê wî jî wisa dizanbin. E welle kekê Erkan Alvê derez min biborîne ez misadê bixwazim pirsa te ez dibirim bi şekir yanê hingiv ji şekir şirîntir ez bi hingiv bibirim me wer dizanîbû me digot mamoste Mihemed çiraxê Mistefayê Xelê heyran e Îja filan kes niha ev ya bêjim zêde ez dirêj nekim niha wextê wan da em wextê dengbêjî dikirin Me zêde yê dinê nas nedikir, teyî sosyal medya tune bû, televîzyon tune bû, her kesî di bêlga xwe de dikir. Îja bêlga me de mesela Mihemed zêde. Ber goy me diket. Mesela mezna qala wî dikir diket goy me jî. Em wê çayê zaro bûn, daha ciwan bûn. Qala Reso da, Reso dihat gundê me, Şakir dihat ema mesela Mihemed Osê bihata me ewê jî nas bikira. Demekî ewê ku hinkî daha zêde geriyan xwe li pêş xistin, navê xwe li pêş xistin, vana bûn ew jî me nas kirin. Yê dinê jî teze teze derketin tabî dengbêj pir bûne. Yanî dengbêjê me pir bûne, kedkir pir bûne, emekpir pir bûne ama ji ber ku sosyal medya, televîzyon tune hebû her kesî di bêlga xwe de hatî naskirin. Bêlga me de ji van însanan hebû. Belê. Belê İbrahimê Osê 50 salî dengbêjî hiştiye wekî jina dida niye serwî terikan niye. Apê Mihemed daha pêş gel de hatiye naskirinê heskirinê dengbêjî kiriye pir zêde çûye Ewropayê her cî geriya dengê wî jî xwe şayê dengbêje wî re dibêjin wekî min bonakî mînak da min got yanê şagirtê Dengbêj ewkê wî jene, mamostê wina jene. Mamostê ewkê jî, mamostê apê Reso jî xara ewkê dibîne, kilamê ewkê dibêje. Yê dengbêj Ferzê gotiye, yê em Hecî Sîno gotiye, Hecî Sîno Mele Dawudê gotiye. Yani kilamê ewkê got, kilamê Mistefa Xelê Heyran jî gotiye, kilamê ewkê jî gotiye, Evdalê Zeynikê jî gotiye, gola Gula Bafile jî gotiye. Wekî em ser weşanê zêde nekin, gel demeka ku baş ez li kulnerê hêja bînim vira vekim. Em hurmet dikin bona te wî gotinê te xaşikê ku helbestê ku kilamê ku te ser dengbêjê navê û nemir çêkiriye, dengê û nemiriye. Wekî hurmet dikim dengê wana kasêta ba ew pava gelê me dibîze. Wekî rastî ewnê ku me gudar dikin em hurmet dikin bona wana me navê wana nexand. Em wana jî bixwînin derbas bin. Em wextê gişkî nedine te apê Mihedîn. Dengbêjê hêja jî nav me dane. Îja peyama danîsin em wana dibînin jî. Em bona ku wana rencîde kir na wekî em ji hez kim wana jî bikin na wana roja pêşê roja pêşê me wana jî werin îja ew ê ku jêrê me guhdar dike wana jî bona wan binivîsin loma em spas dikim bona kekê Metin Kurt helbestvanê hêja apê Mehmûd silav rêzê wî te re heye silav rêz ji boyê gotiye ji boyê te û mêvanê te yanê her kara jî Birêz Erkan gotiye wekî gelda birêz Seyxanê birêz Mehmûd em dibêjin birêz Metîn em gelek spas dikin em hurmet dikin Kekê Muzafer Polat xêra tê dengbêjê ja saet xweş heval no hêja spas dikin yê dirê me'ra yana yekî ev be hûn here bin tu jî here bê em spas dikin Kemalê Kopala gotiye silav û rêz dem baş dem baş hevalê min ê hêja. Nihat Tîmûr ser sera ser çavar hatî. Necmetîn Aslan bi xêr hatî. Gelek gelek spas dikin ji bona we. Hinek peyama nabînim, hinek dinivîsin jî. Kerem ke sira te bû apo. Erê. Sıra Heciye, sıra Heciye. Hecî bû. Hecî wekî Mahmud Çîmen da pir hez dike helbesta, dengbêjî jî hez dike. Nas dikim qereya ziya me ye, mala apê Nebo ye. Xwedê hezar carî rehma xwe apê Nebo ke. Îja anê kulî çimanê ne. Qereya ziya me dem sekinê ez wina re nas dikim. Helbesteke Feqî Teyra te dixwaze. Wekî arşîva te de heye ya da tu helbesta bi xwe dinivîsî ez dizanim. Arşîva te de heye. Ku tu nebe karî ew ke helbesta xwe bixwînî. Kerem ke. Di arşîva me de tune yî. Niha çimkî Tu kelîmekî tek min ji helbestvankî ji cîkî negirtî. Evan hem hema wayê dibe sê pirtûk e dinivîsim. Evan her sê pirtûk jî gi temam li ser hola dinyayê û çenda dinyayê li ser însana min nivîsî. Tişkî min ji kesî negirtî û min nenivîsî ez jî nizanim belkî tarzê me her li ser feqê teyra yek mamostekî mîna wî ez jî jê re minnetdar im belkî tarza min dibin ser wî lê yalnız min nexwendî min pirtûka wî jî nexwendî dayî. E belê. Belê. Ya derfet ya min e. Erê. Ez ê dîsa abiya dîsa ji pirtûka nû min nivîsî û ez ê ji wî bêjim ji we re. Temaşevana re jî û ha anî ser ziman ez bînim ser ziman. Wey pere mala te bişewiti. Tu li meriya çi dikî û çi nakî. Tu ocaxan kor dikî mala jî didî barkirinê bar diki. Te da te bavêjin ber kûçika lo kûçik bîle te tam nake. Meriv jî xwe ji bona te kor kotî dike, irqa xwe difiroşe zimanê xwe jî wenda dike. Wey pere, wey pere. Gava tu tê rasteyî qedr û qîmet namîne li orteyî. Ne nav dimîne ne jî qîmet. Werin viya jî bawer bikin çawa xwe li der dora xwe mêze kin. Wey pere lo wele Xwedê kes nas nake lê ema ji te jî pir hez dikin. Gava te dibînin xwe wenda dikin. Helal heram navêjin gişkî ji xwe re tov dikin. Hesabê axiretê jî qe nakin. Ê de çer bikim helbesta navê Apê Hecî jî dibêj û dinivîse. Ê hûn jî viyan gotina navêjin paş goyê xwe. Ê bifikirin ka hela ji cemaetê re çi dibêje, go bidinê hela cemaetê re çi go, çi dibêje. Belê. Saet xweş. Belê te qedand belê belê spas dikim. Me dawiya wê hema dubare kir tu bizanin ki xilas bûyî. Tabii em bira nav me hindik hindik E hürmet dikim ez çek te pirsin derbasım zêde em dirêj nekin ez hez dikim ser helbestê kilama. Kerem ki na qisedan em kim bibirin çimkî temaşevan ji me tişt bek. Pirtûka tê bû wekî tu ew belê ava pirtûka nû. Belê? Belê ya nûyî navê jî dengê bêdengî. Çend ew têdane Mahmut İnce baş e baş e baş e baş e baş e serketin bûna te pir pêra xemgîn bûm pir kêfa min xweş bû wekî qere yaziyê da helbestê hêja Mahmut İnce ew ka wî heye pirtûka wî heye pirtûka İslam Arslan jî heye İslam Arslan jî cotkar dersê ya daj derkeve pirtûka Metin Kurt jî hebe qere yaziyê da helbestvanê da ew jî 250 hev ew kî wî nivîsiye ey derxe em wekî wera çima dibêjin ronaya qereyaziyê wekî çand û hunerê de hûn pêş dikevin xortê cîvan me jî pey xatînin ya loma ez wera dibêjim hune ronaya qereyaziyê û ronaya çavê me ne ronaya qereyaziyê ronaya dilê me ne em spas dikin îja ez çi hevraya ku bixûnim tabii Güneş Müzik sahibi Remzi Maral. Gelek spas dikim gotiye saet xweş kekê Remzi Maral jî birayê. Wekî ev jî em bêjin ew kê te em bêjin mamoste ew kê te tê de wisan ne Güneş Müzikî de anlaşma te he. Herê herê herê. Wisan e. Ez jî selam ez jî selam û rêzê xwe jê re dibêjim temaşevanê me giştika re dilê me de yek in tabî Remzî Maral re têkiliyê me heye ev Güneş Muzîkê re jî xebitî me ew jî keda wî emegê wî gelekî li ser vî tiştê çanda kurdiyê yî belê. Yanê em dikarin ha bêjin ser YouTubeê te guhdar kin bona ku telîfa xwe te wira daye dengê te wira daye Güneş Muzîkê de em dikarin bêjin. Rexne kim ez tiştî nake. Em mîna reqleta wî bidin. Belkî em vira jî wekî ziwa da alakariya me dike me navê wî neanî ser ziman. Sadrettin Alkan tornê Xalitê Cîbîrê ye. Qereya zî her kesin el ne. Em gelek spas dikim bona te jî tu vî çand û hunerê de bona gelê xwe bona ku hunerê de çandê de tu gelek gelek xwe pêş dixî alakariya gel jî dikî em hurmetkar in bona te jî Sedrettin Alkan. Tu weşanê xaş çê dikî, tu grûba da jî her halî da tu hez dikî bona ronaya dengê xwe, ronaya gelê xwe, ronaya bi dengbêja, stranbêja hozana jî tu alakariya gişka jî dikî. Em jî spas dikin. Bona Keke Aydin Durmaz jî spas dikim bona wî. Pir tişt hene ez hez nakim dirêj kim. Wekî tabî nav me de peyama hindek dinivîse ew jî te ser apê Reso ew keka baş çêkiriye te kilameka baş çêkiriye te sê qita çêkiriye yan çar? Çar kitay belê. Çar qita çêkiriye wekî apê Abdülkerim Güner jî tu pêşkêşê wan dikî te bona wan çêkiriye ew jî me gudar dike em hurmet dikim têm destê wî jî ew jî alîkariya me dike. Pir in ez navê kê bixwînim em spas dikim bona wê em wana ka 300 heft 400 me mêze kir derbas bûn jî em rojê hefteyê de hundirê wî de ne hefte Hefta ku were em vê nakin, hefta pêşî em sanê weşanê zindî dikin. Kerem ke apo em te gudar dikin. Perfet ya min e. Erê belê ez te vî karim bixwazim. Wekî min navê ku hatine ziman ya. Îja em te kilama ku ser apê Reso gotiye şayê dengbêja wî bêje. Pey wî jî kilama ser ku şayê dengbêja Mihemed Canşa bêje, pey wî jî şayê dengbêja Zaro bêje, te ser ronçê kiriye bira ser dengê Qereyazê jê bikeve malpera Qereyazê. Kerem ke. Ez îja ez îja misadê ji birê xwe bixwazim min vana her sê jî zû de negotine. Ez li hefta dinê eger ku nesîb bibe em nemirin tu min têkî nêvan ez ê her siyal pê hev bivêjim ji bona eke rokî du de ez car li ser bixebitim. Tu îna bikî min zû de negotine ji bona ku Kilam xweş di cî de wer gotin. Kîjan tê bîra te ferq nake, kîjan tê bîra te kîjan ser kîjan dengbêjê ku te şikriye ser wî kîjan tê bîra te wî bêje. Yani her sika mecbur ne bêje. Evet. Haylo mir, haylo mir, haylo mir, haylo mir, mire deng beja. Haylo mir, haylo mir, haylo mir, mire deng beja. Haylo mir, haylo mir, şaye deng beja. Haylo mir, haylo mir, mire deng beja. Canê can. Mîro heyran sibe ze bi qereyaziyê dikete we rastek duze we Mîro heyran ze bi qereyazî dikeve we rastek duze we Hera wele alikiyê go gisiye we xalyaze we Hera wele denge resoy go bala de nav de derde mina sewta xwelingo qaze we Gelî ku darvanê ez ez ê ji we ra bêjim hera sewta mîrê deng bêja ji me ra dîrok we hema waze we ê hay lo mîr hay lo mîr hay lo mîr mîrê deng bêja. Canê can. Mîro heyran sibe ze bi qereyazê dikeve wa bikevere heyra we ze bi rasta qereyazê dikeve wa bikevere heyra çemê ava reş bi ser me da tê leme leme gure gure Hera denge resoy gopala bavê Evkerîm û Sadiq di nava gel da lem de gere gelî gudarwanê ezê ezê ji we ra bêjim hera wele sewta mîrê dengbêja ji me ra dînoke qeleme we em deftere we ay lo mîr mîrê dengbêja. Hay lo mir, hay lo mir, hay lo mir, mire deng beşo. Hay lo mir, hay lo mir, mire deng beşo. Hay lo mir, hay lo mir, şare deng beşo. Mîro heyran ez ê ji we re bêjim Resoyê gobala dengbêjekî we bi nav û denge we be. Heyra wele mîrê dengbêja dengbêjekî we bi nav û denge we be. Hera weley ramîre dengbêja dikeve nava dengbêja bi dengê xwe wara dike we şer û cenge we. Hera wele mîre dengbêja ez ra bibêjim gelo dengbêjekê denge we. Hera ez ê ji re bêjim gelê mîrê dengbêja Hera wele ji me re dîroke qelemê we we em deftere we we hay lo mîr hay lo mîr hay lo mîr mîrê dengbêja. Canê can dengê te Hay lo mîr hay lo mîr hay lo mîr mîrê dengbêja hay lo mîr hay lo mîr şayê dengbêja hay lo mîr hay lo mîr şarê dengbêja. We saeta te xweş bi tu here bî. Min zû da negotî, min zû da negotî vî ji bo xatirê we min guherî. Saetê te xweş be, spas dikim. Belê kilama tu da jî tê bîra te ya na? Heqîqa helal ke pir ser te têrê. Nav ser min da bûn û taca serê min werin. Ez minet nakim ama yê terkî li bîra min were ez bêjim welle min zû da negotî hefta dinê ez li ser wan gere ew bikim çunkî di bîra meriya were merû daha roj li ser dengê merû jî rûdinê merû daha xweş dibêjim milet jî gel jî memnûn dibe ew jî dibe heftekî dinê înşallah eger kî derfet hebe ya gel hebe ya te jî hebe tu gazî me bike em werin bibin nêvan. Erê, em ê ji gelê xwe re bêjin. İnşallah û rehman. Gazî kim, ez ê gazî kim roja pêşê me jî tabii dengbêjê mezin jî namê te Hozan Kazo hebe. Ne ne bo nebêjim dengbêjê mezin pêşê me roja pek pirsing tişek be nabê. Roja pêşê me hebe ez gazî gişka kim. İca ez gazî dengbêjê xortê ciwan gişka kim. Qe ferqa kesî naxmê. Wekî dengbêjê Kurd abe kî dibe be dengbêjî ser hebe ez tînim. Ferqa kes naxme. Belê ew ê ku me gudar dikin jî disa ser serê min ser çavê min hatine. Bona peyamê we gelek gelek spas dikim. Hurmetkar im bona we. Em silav rêzê xwe germ ji we re dişinin. Demê dengê min cem we dubare dibe. Deng me cemek dubare dubare dibe. Ne dewa parloyê. Kekî min hêja dengbêj Mahmut İnce. Em apê Mihyedîn ser da terin avê dixwe. Apo te bêjî vê kilamê ji bêje başê. Tu kilam helbestek. Du kilam helbest erê. Erê îşa te ser kilama xwe ser dengbêja çêkiriye wî dibêjî yan jî Kilama werî mala ez ê bêjim. Tamam kirim kî. Kilama werî mala ya ew jî ya mamoste Zahre Yan jî ez destekê xwe bibêjim. Dilê te çav xaze. Gorê dilê te. Eman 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 ekhra azma ekhra azma Lele kızım godere mala dilbera adile eva emle emre eva emre Hara wala iro bena kewa mezra ve pare çure ve çabe ezre ve çabe ezre Hera duye roje carê derkeve xwe bide yanê deriye derkeve ev dere derkeve ev dere Hera wele bira çavê min bejna te ya zirav keve Îro roje basegiye sebra wî edile emre edile emre Eman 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 Lêle dîlber me go Hara wele ji ber xalê dine Hara wele dilê rezê gelekî zor û çetin e. Ez ber dilê rezê xweşekî be halê keve Eman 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 Lele dilber mi gadere mala dilber adile ber me ro ber me ro Haraberna kewam zirabe min adara begwe el ke ve beçe ve el ve beçe ve el Harawle meroş xoral bendarune Harawle be ve çne ve amara ve acu ve amara ve acu Harawle geger kadile rezil tücara kalu bir nabe. Harawle amre meryab be haşte sali te ve ezeye ve mina ve adu ve mina ve adu Can heyecan. Eman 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 Tu hacî dewam ke lawik li min gere wê birrê da. Ez hema Belê mala te be kay tu kar xapte. car duwer. Ez derkem car duwer. Belê nena dernekeve dernekeve. Demek kar xapte. Kar xapte ne. Dikarî derkevî jî. Karî derkevî kar xapte ne. Sawerê. La lawik lawik birrê da diçû Erzurumê terre gund me got belkî ola bile ew kilîm milî bona wî dipirsit tişkî dibe ez derkem can werim. Dibe? Dibe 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 tu karî xapte dine tu karî duwerî. Tine. Bekarama. Em spas. Helbestvanê êşa îja ez ê tiştek disa te pirsim. Wekî gorî dilê me da tu helbestenekî baş î. Lê ja Erebî. Çend evkê te hene? Çend ku te nivîsî helbest nivîsî çi hebene? Heta naka. Min Pirtûkê te çi hebin? Tomara wî min nejmartî. Dengê min nayê te? Min got min tomara wî nejmartî yani. Dengê min tê te? Dengê min tê te? Belê, guhdar dikim, tu kerem ke. Han deng hate erê. Serê xwe bihejin gava deng tê te serê xwe bihejin. Tişkî dinê mêze dike herhalde de. Niha e, tomara wî min nejimartî min çiqa kirî. Lê yalnız min pirtûkek derxistî ya dinê jî li pê wî yê ya dinê jî li pê wî yê. Du hebê wî helbest in ya dinê jî roman e. A îca ez tekrar selama xwe ji temaşevanan re dibêjim. Birê min ê Sededîn jî min aramîş dike ava Anete ez ê ji te re helbestkî bixwînim qisûra min nenêr ez vî dorê bir aha bi ez jê diqetim. Çimkî telefon ya amanet e ji bona wê ez ê helbestkî ji bêjim ji godervanê te re ji te û godervana re û ez ê bi destûra te ji jê biqetim. Deşt xweş bi zozan e. Zozan jî xweş bi gul û çîçek û bi gihan e. Di nav de diçêre berx û miyan e. Xuşînê avê sar û kanyan e. Lo ez çi bikim ji zozana, ji gula, ji çîçeka avê sar û kanyan e. Ê gava delal ya dilê min tune bi di nav dan. Gund xweş e bi deşt û zozan e. Kalîn dikeve nava berx û mîhan e. Dibin şeqi şeqê eb û satilan e. Bêrîvan li xwe dikin kesk û sor. Dibe qirpiqirpê gondiran e. Berê xwe didin beriyan e. Lo ez çer bikim gava gulîsora min ne di nav dan e. Ka ez çi bikim ji bêrî û bêrîvanan e. Dest xweş e bi dawet û şayan e. Govend min xweş e bi lîstikê keç û bûkan e. Çep û rast lê dixim, bi ser hev de dizivirin, awaz awaz didin mînanî kewan e. Ez çi bikim ji daweta ji govenda gava delaliya dilê min tune bi di nav dan. Gelek dibêjin malxweş e bi qîz û bûkan e. Ew dikin kar û şixulan e. Li mala digerin wekî şêrhan e. Ez çi bikim ji kar û şixulan e. Gava gulî sora min tune bi nav dan e. Lo gava gulî sora min tune bi nav dan e. Selam û rêz ji te û temaşevana re gudervana min biborînin. Telefon çimkî amanet e tu tu jî zanî telefona min nine. Ez mecbûr im li nêvaniyê me ez êdî ji nav derkevim. Çimkî ew jî xebatkar in sibê terin îşê xwe bû dereng me biborînin. Tu gudervanê xwe me biborînin ef bikin carkî dinê bi xêr xweşî em ê daha şeq şeqra bikevin navê. Belê belê. Adê bi xatirê we gişka. Belê sebirke dernekeve sebirke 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 dernekeve apim hedî jwere em hê weşan negirtiye wekê înterneta te qedexe dibe lê rin nakişine belê em jî ew dikin. Ez peyama jî dem dem didimê Rastî em ser telefona te jî neketinê çi tiştê îro pir zehmetî em ketinê. Belê birada pir tiştê ew kene girîng hene. Îja anê hinek hene weş ewkê profilê xwe rast kin ez nikarim profilê we hinek bidin vira. Te profilê wî tiştê ew nexweş hene peyamê xweş didin min ser ez dikarim bidimê. Belê Apo elbette iki saat karî bixwînî heta mihyednê söylemez tê. Ê dem ji te re got ez gere jê Weşan dereke da. E weşanê gere ez biqedînim çimkî telefon amanetê ya. Dengê te baş nayê min ser Facebookê dengê te baş te re ser YouTubeê jî dengê te baş te re tu xeber de ez vira te gudar kir. Erê min got ez êdî ji nav Emanet te dibêjî rast e em ser Facebookê ez te hoca gudar kim. Dengê te baş nayê. Erê Tamam em weşandinê êdî ez ê ji nav weşandinê derê mî çimkî telefon amanet e. Ez xatirê him ji te him jî ji gudervanê te dixwazim. Min biborînin rokî dinê bi xêr em ê bi awakî dinê bikevin navê daha dirêjî. Tamam hadê bi xatirê te wekalê selama. Belê tayre emanetê Xwedê be hurmetekim dêste ramsi. Ez gelek gelek rêzdarim bona te şeva te bîne bi xêr xweşî emanetê Xwedê be. Me îro xwe hevdi serwext nekir wisa helbestvanê hêja ba. Anaka ew kê sekine söylemezê sekine wekî söylemezê da hinek hevekî Înternet nakişîne wî alî de em ser hevdi ser yanî me hevdi ew nekir ser neket em hinekî dengbêj Heysay defe jî nav me de bû ew jî înterneta rin baş neket pişt perdê de me ket nikabû dekete jorê belê em em ê gorî ew kê bin Dengbêjê hêja be. Hemek pisek newerê. Me telefon emanet istan rast e. Telefona ew kê. Me telefona Kekê Mehmûd hevalek hêja anî me telefon wê ba ketin serewkê ser dengê Qereyazî TV. Lê ja aramê de tabî Enver Ûze bû. Keke Enver Ûzî pirsgirêkek derket nikarû ba tab. Tiştek mecbûriyetî bû. Ev jî ev jî demeke baş em wî jî sabînin. Em vê vê heftê em ê hefta pêşiya me dîsa em ê dîsa weşaneke zindî çêkin. Belê Dem dem çê dibe tiştê ha. Înterneta wî nakişine em hevek bi zorê ba nakadine ser evkê me da sekinandinê. Em rêzdarim bona wî şeva wî binem xêr xweşî hezar carî Apê Mehmûd helbestvan hêja. Belê. Hêviya Hêdîn Sêlemezê re ez wisa bawer dikim ew jî nakeve barke. Her kullanımda ilk bütün Belê kerem ke wekî tu ketî apê Mehmûd jî ket ap Mehmûd ewkeka me nêvantî bû. Bi xêra tê. Hey tu nav xêrê de. Ewa me îşev tabî kênkî li hev qelibî ew lawik bi rê de îja ew kilît Hecî Mehmûd danî mala wan îja têlefonê xwe cewab nadin. Min got dibe rabikevî îja lawik her ber derî bekle ke tevî jin û zarê xwe çûne way nêzîkî gund in. Tiştî nake, tiştî nake. Nekeve wî arê em weşana zindî de ne. Îja roja pêşê me ew eşa parve dibe gel gel gudar dike. Belê. Silav em bona we bêjin. Kerem ke kilama xwe bêje. Em ê kilama bêjin bidin terkan kerem. Bira Bira li dinyayê mirin hebya kal min tune bya limê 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 la xwe felek Keçikê mala bavê te mîradê min serê xwe ser çoga de danî. Min dît te nava porê min mêze kir Du tayê sibî li serê çena min diye Min zanû tiştek dilê te de Tu ji Xwedê natirsî tu ji min re dibê tu kalî Wele ez ne kalîm Dilbere wele ez ne kalim Bile ez ne kalim. Ez koçerim xiramalim akincî mi bê pergalim rewê mi bê hevalim Serev xa dilê dilê te rez bejna te ya zirav dilalim dilo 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 Ez dimirim lê lê hanê ez dimirim lê lê hanê Tirsim ez bimirim kula belek çavê te min re were gor û qebristanê. Li me Birano sibê li qirika kewa ku ez dil dinêrim mîna li qirika qazûbetê li me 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 la xwe filê Ez îro li qirika kewa gozel dinêrim mîna li qirika qazûbetê Tu ravê bê bavê mîna li huvra ser kaxetê Merû bide yekî hesabê wî zêde be jê barê heta li sibê li ser taximê sing û bera ji xwe rabûne xal û xetê. Canê can. Hey mal mîrat ra ev welat xerîbe Te çima pişta xwe me da kir hevalê min ji min qetiya terka me kir Sebra dilê min bi te tê dilo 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 Ez dimirim lê lê hanê Ez dimirim lê lê hanê Tirsim ez bimirim kula belek çavê te min re were gor û qebristanê Selam û rêz selam û hurmet. Belê mala te va dengê te yê xweşik bi dilê me xweş dike. Belê ava xwe bixwe ava xwe ji bixwe çawa xwe ji bixwe wekî newke. Merî dibêje gewriyê me yek dibe, qirika me ya yek dibe. Hewa germ are sira bardax avê li ber min pê qirika xwe şil dikim da hewa germ e qirkir qirik zuha dibe baba. Rast e wisa ne em jî wisa ne ez jî vira da xudarê da ba me lê rast e bahar e em weşanê çê dikin zehmetî ye Em spas dikin bona ku ew ku nalekariya me jî kirine. Dermanê dermanê dengbêja dermanê derbêja şerbet dibirê. Rast e. Wisa. Temaşevanê me ezîz û delar em ji wan re selam û hurmetê xwe dibêjin bira me temaşe kin bira me temaşe kin înşallah. Me zû da negotiyê em ê ji wan re gelek cara bêjin înşallah. Belê bira ziwa da me gudar dike kekê min hêja kekê Sedettin Alkan dibêje kilamekî ser min jî bêje herhalde dibê kilamekî min re jî bêje. Ewele ewele min kiram li ser wî jî gotiyê ez ê viyê li tu çi wextê bêjî ez ê li ser wî bixebitim ji kilama Reso da ji ya Mihemedê Canşa da ji ya Zahir da ji wê de ez ê wî heftê gişkî wan temam kim înşallah. Belê em ê rokî te re bona weşanê bona dilê te çêkim. İnşallah. Berfet ku hebe, berfet ku hebe daxwazî ku hebe. Belê min Em li benda gelê xwe. Min pêşta bizan biya min ê te re weşan te rêka çêkira. Min îro min gev pêşta xeber bida te. Rastî me eva ecele kir nava dirwa de kir. Em spas dikin. Îja Kilama Qereya Zilî tu wisa nine? Ez ji Qereya Zilî me erê. Ez hez dikim kî ser dengê Qereya Zilî navê Qereya Zilî tu kilama ser mala Usbê Seydo ya da ser Mêraziya bêjî. Ela kilama Altê Cibirî jî heye de tu dikarî wî jî bêjî te. Lê kilama ku Usbê Seydo malpera te de hebe eger ku arşîva te de hebe tu bêjî baş dibe. Ê ku tine bêjî dikarî yê din bêjî tişt nake. Dünyayı felekayne ebray. Nîlarê li golê lê besê têlo rebenê rabe felekê şê min xwar kir çerxek li min lê da Xwedê belgê xirabe gemala doktorê ez dirmê jê varda nigê bavê mamê xwar girê da bira Doktorê ez dirmê jê varda nigê bavê mamê xwar girê da heyfa min ay bafa da çay mûşe tofa narabê da wereşta Saliyekê şevê de rapora bavê min şand qirê kosê li firqê da kesekê xwe danê xêr xwastinîne cavekî ne xêrê bere binê xetê ji berxê mala û sibê Seydo Evdilhemî şêrê bi gulî re bibêje mala te mîrat bi çi xwast xirab lawê avê te ye were pêşê di wextê de bira. Canê can. Tu were pêşê di wextê de li roj û xilmê giran de mêrekî ji mêra zêde ye di pişte ve hêş dibe di herbê de bira. Tu pişmêrkê mêranî loy oy bira Tu tekê şêranî loy oy bira Li dinyayê felek xayîne bira Babo rê bixin. Dîlarê li golê li besê têl û ribinê rabe felekê şê min xwar kiriye çerxek li min lê da îsal bû çend sal e min nedî çerxa felekê. Xwedê xirabê gemala xelq û însan û zemanê bi xirab qedera bavê min ji Xwedê da temamiyê rebenê min zanî bi gemiya bavê ma diye şêvar da sikinêr ber kelekê bira. Merheben hêzan û gemiya bavê min jê var da hatiye sikiner ber kelekê gava do li bavê min dînga bîye pêşî tengamê ra Biraz gaziya bavê min were ji binê xetê berxê mala û sibê Seydo Evdilhemî şêrê bi gulî şevgerê şevê biçûkê bira zengilê şerfeyzo bavê îpekê bira. Canê can. Belolo li bişmekê mêranî loya aya abra tu tekê eşêranî loya aya abra li dinyayê felek xayîne ey abra. Oy. Selam û rê, selam û hurmet erê welek vana gi kilamê kederê ne giş kilamê derd û kulan e. Ewa kilama kî bû apo ya ser kî bû? Bawo va kilama li ser bavê Memê ew jî ji mala Wusibê Seydo yê ji Berazya yê. Mistefayê Xelê heyran derxistiye Resoyê Rehmetî ji gotî min ji bi tarza wî got Mihemedê Canşah jî dibêje tabî her dengbêj jî bi tarza xwe gotiye. Belê em spas dikin wekî tu baş dibêjî. Belê rastî tu xweş dibêjî baş dibêjî destê te çêkirinê jî ku tu çêdikî ser kilama ew jî baş e. Îja bêje kilamek dîsa bêje bêje em îro ew kiriye lê hewa ger be bêje tişkî dake. Heyran digot Ez de şevem le devre şevem male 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 Hayra wezel bona şega delal ve heşe sevdali me eval eskeru gece ev male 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 Lêlê qizê wezê ramerim Diyarbekira şevdê kere ji kere qesaba bigirim Heyra be serê dilê lo xwe qelê şem here lê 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 here lê. Mal xerabe welêt geriyam li dunyayekî min ji derdê û ji derdê xwe pirtir nedî. Ez li kêlekê rûnêm kula dilê xwe jê ra la têr bibêje mere lê lê Eman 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 bê neman eman lê Şêx Delalê. Şêxê dinê min got tu yê qîzî qîz nabo lê van şêx lê rabo malê ma îman here lê lê Mal xerabê tu yê bû kî bû kaba lê keya lê rabo lê here lê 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 here lê lê Mal xerabê welê ziran dawekî ji Rebê alê ji paşayê kerema bixwazim. Bira belkî biqedine mirazê min a şêxa dila êwaloz wekî cara êwalê emalê mal. Eman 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 bê nemalê ma êwalê şêx dilalê. Canê can. Şêxê dînê min gotiye xwe nede yanê derî dî lol berê wanê ere lê lê ere lê lê Hera weznê ba me min dilê îpek bi şeviqa berî sibê ra. Min ê xwe berda ser Elî wî lê li ber xwe danê lê here lê lê here lê lê Kekê Erkan ez ê ji no rabim dawekê ji Rebê alemê ji paşayê kerema bira bixwazim. Belkî mirazê min û şêxa dela biqedîne welo serî malê here lê lê Eman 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 bê nemanê lê şêx delalê Erê babo wele wexit dereng durê bînayê de ji dewêler ez yönetimê dê em sibê çi dîn ser heve nizanim înşallah tişkî nabijin. La mala te ava em spas dikin rêzdar bûna te wekî dengê dilê te xweşik wî gorî ku dilê te ku gotina dengê te ye kêfxweş bûne em bona gel pir me gudar dike ya vira hevala kan dest dilê te emegê tarê te emektarê te zor spas mala te ava kekê Zakir Uzun e mala wî java em spas dikin hurmet dikin bona peyamê xweşik Ew xalê xalê min e xalê min xalê min e cedê min e ez jî ey spasiyê xwe jê re dibêjim baş dike rind dike. Me gudar dike. Gotiye ew jî spas bona kekê Yaşar Yıldız jî. Lê rastî rast e söylemez da aliyê civaka ew keda dengbêjê da baş serketine ev di jî pir hez dikin pêşketine ev di jî rind digirin wê ez jî da kêfxweş dibim. Mala we be û her dem hebin em bêjin. Em silav rêzî xak şikara dibêjin söylemezê jêrê jorê re dibêjin. Em klamekî bêjin biqedînin. Xwe em gelek gelek hurmet dikim dest seram sim te îro mala te ava. Herçî dostê ku zêde ku vê hefte hefta seriye ya. Em ê îro çarşemê dane. Royê ku em yekşem û şem ma miletê da zêde biya. Wê alî de em spas dikim bona miletê me. Ew ku me hez dikin hez nakin. Em gelek gelek hurmetkarin bona wana. Bawo gelê me ne temam gelê me ne temam birayê me ne ji bo me ezîz in. Bira ji me hez nekin ji bira ji me hez bikin. Ew ê hez dikin ji xwe hez dike ew ê hez nakin ji bira ji me hez bikin em birayê hev in. Bele wisa ne. Selam û rêz. Vê kilamê bêje. Erî mala, erî mala, erî mala, erî mala, erî mala, erî mala, ê e be ne war ma ê. Werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, mala ko birayê were mala. Lolo gura bi destê bavê Ahmedê bi filitiyê dayê hat nava mala. Lêlê dayê rebenê şîrqînê timengatê ji newala jêrîn sinirê tewrê jorî binya mala. Ez ê çime bêj ez bê bav Ehmedê xwe gulî bira Xwedê here wele me dî ser qote pê xwase pişte vaya wala Lêlê dayê rebenê binêre pêsîra espê bixûne Suar tune ye dezgîn û zînî vaya wala Ji xêra xwezê xwedê rane gotana bavê Ahmedê te bi kuştê destê malanê sêr biye kuştê destê mala cibo dayê neyarima zilama ji bavê berê dane yarê bavan û kaya Canê can. Werî mala, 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 werî mala. Bê dewar maya wala Gelî cemaete li qisûra me mêzenik Ezîzê bavê Ehmedê min li ber çavê min gulî birê. Ez ê rabim hêsirê çavê xwe paqij bikim bi dismaya wala Gelî cemaetê me ra ûnê rabine zeyro êşînekê dayê dayê tev hevaya wala Lolo bavê Ahmedê mez bi qurma çûme ser celê Hera rê ji gundana çi Lêle dayê binêre gizmanigê bavê Ehmedê me Somalê Helebê çêkirina Mûsilê Hera çima çartilya la çilê Bavê Ahmedê bi swarê bazekî kumê çaçalî qedil xenalî dêl bi hene şînî baze dayê bazî bê Dengê tevinga bavê Ehmedê min ketiye çayê zircelê kurana bi şêrî Hera xira kiriye şîbê rima dayê her çar wê Cavek dizan min got Bav Ehmedê datî kuştinê çime ser cenazê Bav Ehmedê xwe gulê bira Xwedê lê lê dayê rebenê me bala xwe dayê cenaze li meydanê sor dike di xûnê da ê rebenê çima bê ê serî wê wê nay. Werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala êwe bê dewer maya êwala werî mala, werî mala, werî mala, werî mala, werî mala ê law ko bira êwa were maya êwala. Bawo selam û hurmet, selam û rêj te û temaşevanê te ra ji vî ked û emega te ra. Belê spas dikim sebir ke ez çek bêjim wekî dibêje kilama mîrê min mîrê min kilama mîrê mîrê min dibêjî? Mi da pêşta gotiyê, mi da pêşta gotî welle min ew jî zû da negotî îşalla pêşerojê ya niha da ez ji birê xwe ra viye bêjim belkî temaşevanê me jî bira me biborînin îna bikin ji xwedê barê min kî giran e jinik rehesiz e ez îşê malê îşê derva yanê zemanê xwinê ez bibînim ez kilama bêjim ez sureklî bêjim ew yanê aha ez bêjim carê bi nêvanî ve xwe rokî eciz dim ez kilamkî ber xwe derxim ve xwe kilamkî bêjim Li ser wî bixebitim vîdeokî çêbikim bû şeklê ez xebata min were xebata min a ku ez dewam lê hema her roj li ser kilama bêjim û biçûm û zemanê min tune cê min ev din durê bînayê de min batîmanê de min avayê mîşe ev gotî ji ber ku min soz da birê xwe me soz da gelê xwe reklamê me çû cem gelê me ez mecbûr mam. Gerê ez biçam mala xwe min misayît gerê ez cara terim wê derê ez diçûm yani îsal jî zêde neçûme. Ew jî zarê wan ji Fransa hatine nêvanê wan hebû qerebalixî bû min zeman nedî ez mecbûr bûm min durê bînayê de çê kiriye îdî qisûrkî me ji heyv re me biborînin ama ez mêze dikim daxwaziyê gel heye bavo ez îdî mecbûr ez li ereba xwe sar bim wele ez îdî herim nava orman ez îdî herim devê cadekî biskinim ew ê digo Metîn Barliq digo Metîn Barliq ji min re digo TRT da Metîn Barliq ji min re TRT da go Qala milet neke. Qala milet neke. Na na tişkê xirab nene. Go Go mamoste go ele ez terim ewê. Go ez terim ge bestê xwe terim devê gola wanê ji xwe re dindir erebê de rûd nibê ku ji ber ku cî tune war tune ez terim wî şeklî xebatê xwe wer dikim. Wele ez jî îdî mecbûr em wer bikin vê dera dara bîna da dara çar dîwara da û zeman çê nabe îdî mecbûr em madem me va tişta dayî pêşiya xwe em ji gelê xwe re em ê çi dest me were em bikin. Belê hurmet karim şaş fehm neke wekî em hez nakin reklama milet sebra çêbe loma Na na pêş ketine ona şey baş kirine veya baş nekirine em hez nakin reklama ona ser deng kare azî TV çêbe loma Kilama mîrê min min kilama mîrê min min daha pir pêş da gotiye ama min bi tarzê Heseyn gotiye Marûf vê dawiyê çê kiriye hinkî diha pê de zeliqandiye ew kilama ez min gotiye ama min pir zû de negotiye. Îşallah pêşerojê nesîb bibe berfet hebe zemanê te jî hebe tu me têkî nêvan înşallah û rehman em dikarin ji gelê xwe re dîsa bêjinê. Bakê ez dikim ez ê dubare bikim naka na roja pêşê me ez ê dubare bikim. Ez dengbêjê ku min soz dane wana hê pir in ez ê wana gişka bînim îja ez ê dubare wera bikim ew ê qereya zê jê dinê jî dengbêjê ku dinê ku kî dixwaze xara dixwaze bîne xa pêş be veya xa xa kêmtir be veya zêdetir be ez dixwaze ez ê bînim jî veya hez dike hezkirinê jî hez dike pê re de jî ez ê wana bînim. Ez wina bînim heta dubare ez ê paşê bikim naka nakim. Belê îca Ez ya misada te hebe misada te hebe ez ya ji berê xwe re bêjim ji bona min ji bona min gelê min gij yek e. E bi zara ra yê ca şêwan ciwan re ji karim derê me yê yaşê. Yanê quretî û fexir û ew cem min tune ye. Ew ê ku Ew ê ku li ser vê çanda hana xebatê dikin ji bona min gi yek in, ji bona min gi teraziya wan eynî ye. Belê ez ê tiştek pirsim tabî dem dem tu terî dahata wek kilamê dahata ji bêjî. Ya apê wekî hezkirinê we ku zêde ku dostî û samiyeta we ku zartî de wina hevdi mezin biye eqrebatî dostî dengbêj Mihyedînê Söylemezê Dengbêj Qutbetîn Hasan Katoğlu ye, dengbêj Hacî Seîd Efe, helbestvan Mehmûd e, kekê min ê Zahir Zakîr Uzun e. Hene de hene Hacî Seîdê Azad TV ye. Wekî em wina bêjin hene zêde yanî wina vevda mezin bûne ê dost kalê we bavê ba. Dahatê yê dahata ji tu dibêjî. Welê yê daweta jî ez dibêjim ê yanê pir zêde aşirîna lê ez dibêjim ê. Ha ez wî hîn bim roja Yanê ez bêmê anha anha ez bêmê yanê bi orkestrayê re min yê daweta gotî haşa ne were ye lê me berê mesela tedî gava orkestra tune bû me digot li pê hev vedigeran me wê çaxê digot. Ama wê çaxê jî daha pir xweş bû. Belê kilama xwe bêje em pey wî xatir milet xwazin. Kilama ku dilê te de çi terwas be ku kilama tu jê hez dikî veya Em bêjin êrê em ê bêjin doy xatirê te gel em ê bêjin. Dereng bû saet 11 milet jî rast nekin. Erê milet milet Kilama dilê te de ku çi hez dikî ku te ha te re pir da xweş tê wî bêje em bibînin. Kêjan xweş tê. Kilam normal dema gijî xweş in. Aylo dilo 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 Heram ala sinalê me vaye ez miqabilo di derê mala sinalê xwe ra derbas dibe ev şeş qatilo Haylo dilo aylo dilo haylo dilo haylo dilo. Lolo sîno berxê me go erdê bi şêriyê we çi xweş erdo Lolo sîno qurban me go erdê bi şêriyê we çi xweş erdo Te rabe bozê ji dewlê bikişîne dizîne segla ûyê we serda berdo Heyra tu berê xwedî welatê xerîba tu ramîstane gel xal û xetê gerdinê min kirim ke bira ji te re nebe we bira xwe derdo. Canê can. Alo dilo alo dilo alo dilo Mala bavê Sînanê me val taxa jorê we ê miqabilo Di derê mala bavê Sînanê xwe re derbas dibe we ê şeşqa dilo Lolo Sîno berxê şûşa orta dila bişkê Hakimê loqma serê xwe re geja xan û gora bike we na cebiro. Rê rê. Lolo Sîno qurban me go îro kaniyê gundê we me dor bi qiciyê Lolo Sîno heyra kaniyê gundê me dor bi qiciyê me dî cotike wê gozil hatina xwarê we lê xwe riciyên Mal xirab rabe bozê ji dewlê berde Hera ramistanê gel xal û xetê girdinê el me kerem ke Tu gava berê xwedî welatê xerîba Di ser min ra yar negire we tu nezewicî Haylo dilo haylo dilo haylo dilo haylo dilo Mala bavê Sînan Emil ta jorê we miqabilo Di derê mala Sînanê xwe ra derbas dibe we şeşqa dilo Hera şûşa orta du dila bişkî hakimê loqma serê xwe rake we nacebiro. Lolo Sîno qurban me go kanê gundê me bi şewe dewe ê daro bîne Lolo erdê bi şêriyê we ê daro bîne Te bi bozê ji dewlê berde dizgîna segna xuyê we ê li dev xîne Hera tu rabe destê me keçikê me hermetê bigre we birevîne Mal xerabo bibe re söyle me zajêr Em ê çend sala bevra bikir kar û bêkarê vê dunya boşa we derewîne. Haylo dilo haylo dilo haylo dilo haylo dilo Mala Sînan ê milta jorê ê meqabilo Di derê mala Sînanê xwe re derbas dibe ê jeşqa dilo Hera kekê erka wele şûşa orta di dila bişkê Hakimê loqma serê xwe rake tu cara we nacebiro. Belê spas dikim, hürmet dikim. Ê gotin daxwazika te heye, kerem ke mala te hezar carî ava be. Xwedê hezar carî bi dilê gorî ji dilê te bide. Kerem ke. Daxwaziya me ew e ku vê varê bi quweta Xwedê, quweta Xwedê temaşevanê me, gudarvanê me ji me memnûn man, ji me hez kiribin, daxwaziya min yek ew e, em gudar kiribin, daxwaziya me yek ew e. Bira daîma me temaşe bikin, em ji wan re kilama bêjin, kilama, em kilamê bav û kala bên, kultura bav û kala yê, dengbêjî tişkî xweş e, dengbêjî tişkî geş e. Bavo, Bira me gudar bikin, bira me biecivînin, destê xwe ji me re li çepika li hev xin, em jî ji wan re ji dilê me were em daha xweş bêjin. Xwedî ji te razî be. Rast e, wekî hesabê te ku derê ku derê hene ku bona ku te alak te biecivînin, te gudar kin. Hesabê min ez divê me yanê bira dawiya wî tune be, bira pir ji me hez bikin, bira pir me gudar bikin, bira dawiya wî tune be, yanê sinir ji bonê tune be. Belê rast e qurban min tişta ku bû te min fehm nekir wekî ser YouTubeê bona ku kilamê te gudar kin bona te gudar kin dibe zindî na ja dibe hani însan hez ke kilamê te hîn be ser YouTubeê çi derbas dibî tu? Gel jî bibîze. Bawo li ser YouTubeê niha niha ew tişta we rey tevî ki tevê varê ez kirime mêvan. Em li kum bûn mêvan. Bira ked û emega kekê min yekî mîna kekê Erkan bira boşê nere. Bira keda me jî boşê nere. Ha, yekî bixwaze YouTube jî heye, TikTok jî heye, Instagram jî heye, Facebook jî heye. Li ser Facebookê Dengbêj Mihyedînê Söylemezê ye. Li ser YouTubeê jî MC Dengê Zelal e. MC li Faceê de jî ew ê. Yani Mihyetîn Çelîk, Mihyetîn Çelîk, Dengê Zelal. Dengê Zelal. Dengê Zelal. Ser, ser TikTokê jî Ser TikTokê ji dengê Zelal li ser Instagramê ji dengê Zelal sade li ser Facebookê dengbêj Mihînê Söylemezê. Vîdeoyê me jî elhamdulillah yanê min dereng dest pê me em sadece me zemanê xwe bi nêvaniyê em bêjin em hatin nêvanê camêrkî qedirgiranê mîna te me ewer kir yanê em ji ser kanalê xwe qe nexebitîn ji vê dawiyê ez xebitîm elhamdulillah yanê TikToka min Instagram pir baş ter yanê. Vîdeo ez davêjimê Vîdeo ez davêjimê heta tu ji karî mêzekî heta şêstî hefteyî hezarî aha terin yanê taqîpçê min jî teze teze yanê nêzîka 2000 a yê min dereng dest pê kir pir dereng dest pê kir yan. Belê rast e nivîskar Salihê Bawoş gît tu her hebî dengbêjî û me û şi'erê me wan şi'erê me yê deng dengbêj. Belê spas dikim Salihê Bawoş jî. Rastî min hez kir ki ku hesabê te rastî cara serî ku bona navê te dengê te enda nebe kilamê te enda nebe ser YouTubeê ne me çe dengê zelal e ya da bûn dikarin Remzî Maral Güneş Müzik ser YouTubeê dîsa Mihyednê Süleymanezê gudar bikin. Em wisa bêjin. Ê em ê te pir bînin sebra. Em ê we pir bînin. Heta destê me hebe ez ê dibe kêmasî me jê be. Em gelê em gelê em gelê qereya ziyê ne, em gelê gelê xwe ne. Ja ez ya ji berê xwe re bêjim ne qereya zî tenê. Herça perça. Em xizmetkarê vî gelê xwe ne ama dengê qereya zî ji tamî tabî kî yanê Dengê me yî da Qereyazî qeza me yî, gundê me yî. Ya dengê Qereyazî ku der tê, ez derkevim kilama bêjim, ez nevêjim. Ew ê derkevin dibêjin ji temam birayê min in, ez bi wan giştika jî kêfxweş im. Yê terkî dengê Qereyaziyê bira dengê her çar perça jî hebe yanê. Ez selam û rêzê xwe, selam û hurmetê xwe ji temamê gelê xwe re dibêjim. Erê bajarê Erzimê navçeya Qereyazê dibêje. Navçeya Qereyazê wekî dilê me da şirîne. Deng dengê Qereyazê min ser dengbêja deng daniye. Navê Qereyazê dengê Qereyazê dengê we işte dengê Qehozan stranbêja alakara siyasetmedara helbestwana sazbenda bilûrwana ez gişkî jî yakim. Mecel lekolnera jî nivîskara jî zaten tînim jî zaten em roja pişî me daha zêde bînin em hurmet dikin destê te ramisim gelek gelek spas dikim. Pêman çavê te şirîn. Daxwazî gotinê te xate go em hurmet dikim gerçi gerçekten em pir yani hemû rastî dibêjim wekî dengbêjek mîna navdarê mîna te dengê xweş bilind sîz awazê wî gotinê wî gel da tê hezkirinê naskirinê da min re ka şerefeka mezin e ku tu hatî nav me ewa şerefeka te pir mezin e em hurmet dikim pir pir spas dikim destê hezar carî hezar carî dibêm Xwedê rehma xwe dê bavê te ke em şeva te bîne bi xêr xweşî demeka baş înşallah semê te bînin Ez Rêzdarim bona te. Tu birê min î, birayê min ê ezîz î, estağfurullah, estağfurullah. Ez destê xwe bi bi zarê xwe jî înan kî nadim paşkirinê. Ama ew şerefa te ye, ew edeba te ye, ew terbiya te ye, te ji bav û kalê xwe ew tişta tu hîn bîyê. Tabî kî kultura me jî, ez bi xwe jî 63 salî me, 1963, yanê 63 de hatime dinyayê, 1962 de hatime dinyayê, Ya salê min 63 ye, anha yekî du sala ji min mestir bi jî ez destê wî pa maçî dikim, eva jî kultura me ye, ya bav û kalê me ye, ya eşîrtiyê ye, en tişta herê mezin jî ew e, xweş ew e. Ez têm û her du çavê te yê şirîn, emegê te ji Xwedê li boşê nebe, tu gelekî kedkirî, emegdar î, bira millet ji te hez bike, em giş ev hez bikin ji bo Xwedê em te biran in. Ez selam û rêzê xwe car dijîm em ji gelê xwe re, ji te re serê ewil em ji gelê xwe re dişînin, bira her hebin, bira hebin, bira hebin. Xwedê Teala alîkarê her kesî be, alîkarê gelê me be. Hûn daîma di xêr û xweşiyê de bin, Xwedê alîkarê te be înşallah. Belê, şev baş bîne xêr xweşî, em spas dikim bona gotinê te xweşik. Em jî îca rêzdar in bona ku ew ê ku peyamê me re şîne alakarê me dikin, hozan sazbend bilûrvan jêrê ne hebûn jî. Darê şayê dengbêja jêrê me guhdar dikirin. Dengbêjê hêja, hozan, stranbêj jî me gudar dikirin. Em gelek gelek spas dikin alakara jî ê ku dilxaşî jî têne me re peyamê xweşik dinivîsin. Em hurmet dikin piçûka heta mezina, mezina heta piçûka rêzdar in bûna wina. Em şêba bîne bi xêr xweşiyê emanetê Xwedê bin Kurdî bi xeber din. Kurdî baş pêş de kevin, Kurdî biaxivin, Kurdî bi xewna bibînin, Kurdî binivîsin, bi Kurdî ba serbilind bin jor kevin. Em dibêjin dem baş bîne bi xêr xweşî emanetê Xwedê bin. Helal bi ji te re, êvar baş.